Ji bo raya giştî, 5000 sal in ji ber zihniyeta baviksalarî qirkirina jin bi rengekî pir alî birêve diçe. Di kesayeta jin de civak di qirkirinê re derbas dibe. Lê ruxmî zilm, tundî û bêmafiyê qêrîna jinên têkoşer û berxwedêr ya ji bo jiyanekî azad her dem xwedî wateyekî dîrokî bûye. Dîroka koletiya jin nehatiye nivîsandin û dîroka azadiya jin li benda nivîsandinê ye. Îro bi felsefeya jin jiyan azadî jin li cîhanê xwedî kedekî bi rûmet in. Azadî bêbedel nayê. Azadî bêbedel nabe. Îro bi ked, berdêl û xwîna jinên leheng dîroka azadiya jin tê nivîsandin. Ji ber qirkirina jin cîhanî ye, xwezayî xwezayî ye xweparastin jî cîhanî be. Bi armanca têkoşîn û xweparastina hevbeş a jinên cîhanê bigihêje yekîtiyekî bihêztir, me Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ dest bi kampanya enternasyonalîst kir. Kampanya bi dirûşmeya li dijî qirkirina jin bibe dengê xweparastinê 8ê Adarê Roja Jinên Cîhanê dest pê kir heya salvegera dehemîn ya fermana 3 Tebaxa 2014 berdewam kir. Kampanya ser asta Kurdistanê, Rojhilata Navîn, Ewropa, Bakurê Efrîqya û Rûsyayê ji milê rêxistinên jinan ve rastî piştgiriyekî gelekî bihêz hat. Em bi vê tevlîbûnan em bi vê tevlîbûnan bi wate û girîng ya jinan gelekî kêfxweş bûn. Her rêxistinek jine her rêxistinekî jinan ku di vê kampanyê de bûne xwedî ket em Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ spasiya wan dikin. Em wan jinên têkoşînvan û bedew yek bi yek silav dikin keda wan heya dawî bi nirx û hêja dibînin. Dibe ku kampanya bi dawî bû lê hîna heya vê kêliyê jî jin rastî kuştin, xwekuştin, darvekirin rastî her cure şiddetê tên. Ev tê wê wateyê ku qirkirin dewam dike. Tê wateya wê têkoşîna me ya xweparastinê jî ji bo jiyanekî wekhev û demokratîk her wê dewam bike. Pêwîst e bi têkoşîn, yekîtî û berxwedana hevbeş a jinan em guhên desthilatdara kun bikin û textê desthilatdariyê hilweşînin. Bila cîhan bizanibe hêza herî mezin yekîtiya jinan e. Ev yekîtî wê zihniyeta ku bi hişme bi kuştina jinan jiyanê dikuje parçe parçe bibe dawî lê were. Mafê her mirovekî, her jinekê heye ku azad jiyan bike, ji bo wê çi çi dibe bila bibe û bedil çi dibe bila bibe em di wê baweriyê de ne ku bi felsefeya jin jiyan azadiya Rêber Apo her wiha bi yekîtiya tevahî jinan, jinên enternasyonalîst em ê dawî li qirkirina jinan bînin û teqez em ê bi ser bikevin. Jin jiyan azadî, bimre zihniyeta qirker, bijî têkoşîn û berxwedana jinan, Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ. Jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.